Hevpeymaniya hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê daxuyaniyek belav kir. Hevpeymaniya hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê li derheq êrişên dujmînkaran yên rejima Îranê bo serbargehên Pêşmerge daxuyaniyek belav kir û dazanin ku ev êrişanê bînpêkirina serveriya siyasî ya Herêma Kurdistanê ye. Deqa peyamê wiha ye. Hevpeymaniya hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê êrişên dujmînkaran yên rejima Îranê bo serbargehên Pêşmerge bînpêkirina serveriya siyasî ya Herêma Kurdistanê ye. Li sibedeha roja sêşemî 24 adarê rejima Îranê li du êrişên cuda yên mûşekên balîstikî de li devera soran de êriş kire serbargeheke firqiya heft a piyadeya devera yek û hêzeke firqiya 5 a piyadeya hêza Pêşmerge Herêma Kurdistanê li vê kiryara dujmînkaraniyê rejimê de 6 Pêşmerge şehîd bûn û zêdetir cîsî û Pêşmerge û hervîsa hecmarek ji xelkê medeniyên deverê birîndar bûn. Êrişên mûşekî û dîroniyên spahapastaran a terorîst bo ser bînkên Hizbên Roçîlatê Kurdistanê û navendên serbarzî û medeniyên Herêma Kurdistanê ku cîrocên yekem ên qevîmîna şer ve berdewam bûne berê heftiştekên nîşandere dujmînatiya vê hikûmeta cinayetkar digel neteva Kurd li hemû beşên Kurdistanê ye. Hevpeymaniya hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê tevîra gihandina hevxemiya xwe digel malbatên şehîdan û xelkê Herêma Kurdistanê Wezareta Pêşmerge û hikûmeta Herêma Kurdistanê çareke din jî êrişên Komara İslamî û hêzên milîsên navxweyê Iraqê bo ser Herêma Kurdistanê bi tundî şermezar dike û daxwaz civelatên hevpeyman û civaka cîhanî dike ku li hember destrecî û dujmînkariyên Komara İslamî bisekinin û helvîst û berteka lezgîn li hember bînpêkirîna serveriya siyasiya Herêma Kurdistanê û tavankariyên şer ên Komara İslamiya Îranê hebin. Hevpeymaniya hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê 24 adara 2026. هدي هدي عجلنا كان عجلي هو بنا كذا هدي هدي وانا سعيد